Ji bîst û yekê tebaxê ve li gundê Çûlyaya Amedê aramî nemaye ji ber ku ji wê rojê ve keçika 8 salê Narîn Guran winda ye. Herî dawî dema ji kursa Qur'anê derketiye hatiye dîtin. Dayika wê Yüksel Guran hingî li pey keça xwe giriyaye rondikên çavên wê ziwa bûne. Sanki dünya min ava kapat bûye. Zaten nez nefes dikirim û nez insan dibînim. Hew qas zindan bûye ez ketime. Ji vî xatirê qîza xwe, hêsîrtiya qîza xwe, îro nizam qîza mir kur e, ez am îro destê xeraba de ye, ez am destê qenca de ye. Qîza min sax e, mirî ye. Ji min re dünya zindan e ez tê de me. Em dixwaze bîran ince biraderî. Em nizan çi halî de ka psikolojiya birê wê, bavê wê yanî ema va ez xatiya wê me va şeşê min em zarek xuriştê ez hatime em çi halî de ne. Bira ma zû derê. Ji bîst û dudoyê tebaxê ve Amed bi hemû sazî û dezgehên xwe bi parêzgarî û şaredariyên xwe seferber bûne. Tîmên rizgarkirinê li her derê li şopa Narînê digeran. Tu herêmek, zeviyek çandî û neçandî, qenalên avê neman ku tîmên rizgarkirinê lê negeriyaban. Digel ku demeke dirêj di ser windabûna Narînê re derbas bûye jî, hemû kes bûye yek dil û li Narîna biçûk digeran. Huseyîn Tek jî yek ji wan kesan e. Ew gavanê Gamêşan e. Lê dema diçe ber Gamêşan bi kûçikê xwe saniya re li keçika 8 salê Narînê jî digere. Min jî gelek geriya di nava avê de em bêjin nava dara de yalnız tişkî rast nat îşallah em bêjin rast werî îşallah Xwedê wan daneke em wî bibêjin. Ji bo dîtina Narînê leşkeran di yek carekî de li gundê Çûlyê avête ser hemû malan û yek bi yek li mal lêgerîn kirin. Lê ji vê lêgerinê jî tu encamek derneket. Ev 6 rojin ku tîmên rizgarkirinê li doroberê gundê Narîna 8 salî ne çol û çiya û ne jî deşt û newal ne jî dehl û devî neheştin ku lê negeriyaban. Lê digel vê yekê jî heta niha Narîna 8 salî nehatiye dîtin. Tu dibêjî qey Amed Qelişî û Narîna biçûk di nav de winda bû. Maşallah dekek Rûdaw Amed.